Emîra Xidir amadekariyên pêşwaziya zivistana çaremîn li kampa Waşûkanî dike. Malbata wê ji heşt kesan pêk tê. Bi gotina wê, werzê zivistanê di jêr çadirê de pir sar e. Nizanin wê çawa vê zivistanê derbas bikin. Zarokên min ji sermayê nexweş ketine. Ez bi hêvî me ku mazotê li me belav bikin da ku em karibin sobeya xwe vêxin. Kampa Waşûkanî ku li Rojhilatê Hesekê dikeve û bi hezaran derbederên Serê Kaniyê ji 2019 de dihewîne piştî êrişa Tirkiyê ser Serê Kaniyê. Heya niha jî UN vê kampê nas nake. Piraniya çadirên kampê riziyane û nehatine guhertin. Hevseroka Meclisa Kampa Waşûkanî Hêvîn Ebdo dibêje, pêwîstî bi nûkirina çadir û alavên hundirê konan heye. Bi rastî ev bû sala çara keskî yanî wilo alîkarî nedane carkê tenê hat guhertin bes ana pêwîstî pê heye û zêvîstanê xisûsî yanî ev rewşa kona pir te'delê hatî ev çar sal ser derbas bûyî keskî neguhertiye. Li gorî amarên herî dawî yên Rêveberiya Kampa Waşûkanî di nava kampê de 2355 malbat hene. Hejmara kesan digihêje 16,306 kesan. Bêtirî nêvî zarok in. Bi hatina werzê zivistanê nexweşiyê zêde dibin, bi taybetî di nava zarokan de. Rêvebirê Navenda Heyva Sor a Kurd li nava Kampa Waşûkanî de Mehcûb Hesen dibêje, Hejmara serdanên klînekên tenduristiyê di kampê de rojane digihêje 200 kesî. Bi hatina zivistanê ev hejmar wê zêdetir bibe. Hema di zivistanê di nexweşiyên ku derdikevin em jêr dibêjin iltîhabê cîhazê tenefusî, meselê grîbên, meselê ishalên, meselê iltîhab lewzatên di demê dawiyê de jî ji xwe di zivistanê jî dê leşmanya jî heya astekî berê hebû lê niha hemû hewldan hatin kirin, derman hatin reşadin heya astekî baş heya niha em karin bêjin baş e. Bi hatina zivistanê rewşa derbiderên di kampên Bakur Rojhilatê Sûriyê de xerabtir dibe. Her sal hejmara wan zêde dibe. Beramberî vê yekê jî alîkariyên mirovî kêm dibin. Li aliyekî din gef û êrişên Tirkiyê li ser herêmên Kurdên Sûriyê bandorê li ser rewşa deverê bi giştî dike û metirsiyeke mezin li gel derbideran çêdike ku ew derbidereke cihekî din bibin. Zana Omer Dengê Amerîka, Kampa Waşûkanî.